Burada Baba serbest. Burada Baba serbest. هذه الكشن هذه الكشن بلا الكشن هذه بس حاولوا صبر الأمنية مجزرة جديدة بإطلاق النار على المشيعين، ما أسفر عن سقوط المزيد من الشهداء في جريمة دموية كشفت الوجه الحقيقي للنظام القمعي. ردا على هذه المجازر انتفض الشعب الكردي في كافة المدن والبلدات الكردية من ديريك شرقا إلى عفرين غربا، مرورا بسركانية الحسكة وكوباني، كما امتدت المظاهرات إلى المناطق التي يتواجد فيها الكرد في سوريا وصولا إلى حلب ودمشق، رفضا لسياسات القمع والتمييز العنصري التي ينتهجها النظام. لم تكن انتفاضة 12 آذار مجرد احتجاج عابر، بل كان صرخة حق في وجه الظلم والاستبداد، ورسالة واضحة برفض المشاريع الشوفينية وسياسات التمييز الممنهجة ضد الشعب الكردي. كما وحدت هذه الانتفاضة صفوف الكرد في كردستان سوريا، وزادت من إصرارهم على مواجهة المخططات التي تستهدف وجودهم، وساهمت في تعزيز الحضور الكردي على المستويين الداخلي والدولي والتعريف بقضيته. كعلامات علامات خستنت قولوا غدينا وعلامات شوري تمام ذكرتين ورا فاتحة جروسكا سرهلدانا شورشا السوري 10,011 فاكروان وعماد هفالي خده وهفالي خو د بویری 12 و 13 و 14 آذار ده
بۆ وەختا 11 ئادارێ 2004 ئەو ڕێجیما ڕوورەش ڕێجیما بەحتە ئەسەدی گۆ پیلانەکە چێکردبوو ji bo got milletê Kurd qir bike diriya got wê pîlana xwe de bi diriya ewlekariyê xwenî û dezgehê xwenî ewlekarî û emnî got lê yarîgeha bajarê Qamişlê tevhevîkê di navêna Kurd û Ereba çêbike wextê got yaneyî fitûyê û yaneyî cîhad got yarîgeha Qamişlê li qey hevdû bûn. Ew qirêjê gopxwar anî bûn got sloganê qirêj derheqî simbolê Kurda digotin li kolanê Qamişlê bûyerek ne ji cem xwev hatibû bûyerek jêr pîlan kirbûn got fitneyîkê çêkin. Di wê fitneyê de xortê me û milletê me qebûl nekir û serhildanek mêrayî kirin. Lê ew dezgehên ewlewî emir dan û biryar dan got kuştina xorta û komkujîkê li Qamişlê çêkin. Ev bûyerê 11 mehê yarîgehê bûn. Bû 12 mehê milletê me tev de çî li Qamişlê, çî li bajarê Hesekê, çî li seranserî bajarê Kurdistana Sûrî û firebû bajarê Şamê û bajarê Helebê û cê got Kurd lê hebin serhildaneke pîroz, serhildaneke got ew 6 salê milletê me mafê wî binpêkirine got ruhê wî netewî xwest got di wê rojê de dîfa'a mafê Kurda bike, dîfa'a wicûda xwenî netewî bike. Di wêya de ev şehîdana medanîn û biryar bû tevgera a siyasî Kurdî got ev roja 12 adarê kir roja şehîdê Kurdî li Kurdistana Sûrî. û em ana ji rehmetiyê îmad û hevalê wî dibêjin got ew çirûska ew heyvanê got wedanî ji şoreşa Sûrî re îro encamê xwe dan got ew rejîm rûxiya û ew kesên ewlehî got we kuştin imma ana kuştîne ew reviyayîne û cê we cîkî bilindê li cem milletê xwe û li cem Xwedê Teala. Ana di rewşa ana de piştî rûxandina rejîmê çareserîk çê dibe got Sûriyek hebe em tev de bixwazin wek encûmena niştimanî Kurdî em dixwazin Sûriyeka federal pirnetewe mafê milletê Kurd mafê netewî li ser xaka xwe û erda xwe mafê rewa û mafê pêkhatiyê dî jî di destûra Sûrî de be. Çi zîvrandin ser mafê netewî tiştekî kêm e û em newefadarên ji xwîna şehîda re. Xwîna şehîda got bibe deriyek ji çesbandina mafê milletê Kurd di destûra Sûrî de a bêbe. Got ev Sûriyeke pirnetewe federal ji hemî pêkhatiyê Sûrî re. Em dîsa dibêjin got çareserîk di navêna dana û standineke siyasî de be em pêşwaziyê dikin çi destpêşxerîk hebe got bigiyê encamê ê biryara navnetewî di 2-2-5-4 got Sûriyeke karibî milletê Sûrî bi azadiyê û bilvan şehîda Xwedî derkeve got jiyana xwe berdewam bike. Em sersaxî ji milletê Kurd û ji vê malbatê re ji me tevdar dixwazin û şoreşa Sûrî û şuhedayê wê dixwazin û em hêvîne got em wefadar bin ji xwîna wan re di Sûriyeke federal de Sûriyeteke mafê milletê Kurd destûrê de be û mafê hemê netewa û pêkhatiyê Sûrî. Saeta xweş.